Navê min Dicle Hesen e, wek jinek ciwan li kantona Kobanî. Îro em meşekê li dar dixine ji bo jina ciwan bi navê Jîna li Îranê. Yanî ji ber ku porê xwe xewniye jin qetil kiriye. Bi navî Îslamê DAIŞ çêdikin, bi navî Îslamê jin dikujin. Ku sebî siyasetê jin tê qetilkirin, sebî ku canê we di xewnê tê qetilkirin, sebî porê we di xewnê tê qetilkirin û ew zilamên wan e desthilatdar e ku hem hezar qirêjî li jiyanê dikin, kesekî ku hesê ji wan bixwaze tune ye. Em îro li vir wek jinên ciwan ku em jê re bersîv bine, em bangî jinên jiyanê giştî dikin ku bira sebî bi navê dîn de xwe ker nekin, dev ji mafê xwe bernedin, tekoşîn bikin ku bikin azadiya xwe sebî kor e, sebî kor yan sebî ku destê wan xewîne yan sebî serçavê wan xewîne bira nêne qetilkirin, bira li hember vî tiştî bisekinin. Taybet jinê hane misilmane hane ku xwe hîcab dikin, li ser xwe digirin, tirsê zilamên hane desthilatdar. Bila dawa mafê xwe bikin. Ti carî xewnandina por, xewnandina destan, xewnandina serçavan ne girêdayî dîn e. Dîn dîn çi ye? Çito tê pênasekirin? Dîn ehlaq e, wijdan e. Eger wijdan ehlaq em here hebe, Tu çawa bijî tu xwedî tu xwedî însaniyeta xwe yî. Navê min Rojîn Mislim e. Em îro li vê derê kom bûne ji bo bûyera li Bajarê Rojhilat çêbûye em vê bûyerê yanî bi rastî jî êşekî ji bona me êşekî herî mezin e. Yanî ji bona jinekî ciwan emir temenê wî 22 salî em vê tiştî ser xwe ti carî qebûl nakin. Yanî ne bira nebêjin dûr em ê yan em vê derê êşekê ev nahesin. Em îro jin dest dengê xwe bidin ev di em destê me bi yek bê ku em vê berxwedanî û vê zilmî û vê koletî li ser xwe rakin. Bira ti ti carî ne dijmin û ne ji derveyî dijmin de bira ti carî nefikirê ku em kesek em wek jin xwedî li hev dernakevin. Taybet em jinên ciwan. Yanî rast e belkî em dûrî me lê ema em bêşigê hev dihisin, êşigê wê nêzikî me ye. Em yanî heyanî ji me were xwestin bi çavî vî jî em ê ber xwe bidin ji bona ku em vê êşigê û vê zilm û zorî li ser me jinên ciwan ke jin hemû jinên cîhanê em li ser xwe rakin. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Wekî Yekîtiya Jinên Ciwan Jinên Kurd, jinên Kobanî ji Kobanê de heta Rojhilat silavên xwe ji wan re dikine rê. Em dibêjine serhildana ku hîro win dimeşînin. Em li Kobanê hetanî Rojhilat pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin. Hîro dewleta Îranê, rejîma Îranê di bin navê îsliyametê de ku xwe rêxistin dike ku dihêlê ji bûna porê yek jin ku hîro jinekê ew qasa êşkence li ser wê bike ku wê jinê bigihîjinê asta kuştinê, asta qetilkirinê. Em vê vê tiştî li hemberî wî şermezar û nehlet dikin. Em wekî jin, wekî hereketa jin wê serhildanên mezin li hemberî rejîma Îranê çêbibne û em ê xwedî li wê jina ku hîro gihîştî ba astê em vî careke dinê şermezar dikin, şermezar dikin. Ji ber ku hîro ne cara yekê ye rejîma Îranê vê vê qetilkirinê li ser jin dike. Hîro dixwaze şexsiyeta jin de hemû civakê bi kole bike. Lê hîro civaka Îranê, gelê Îranê, gelê Başûr, gelê Rojhilat ev tişta qebûl nekir, serhildanek li hemberî. Şoreşa 19 Tîrmehê çawa bi jin hate rêzgarkirin, çawa ku em şoreşa 19 Tîrmehê bi şoreşa jin pênase dikin, em ê îro şoreşa Rojhilat jî şoreşa jin ava bikin. Jin namire! Jin namire!